Podcast Kurdî di adara 2020 de dest bi weşanê kir. Belê me di 3 salan de çi kir? Me di heyama 2 sal û nîvan de 35 podcast belav kiriye. Me derfet durist kir di heyama 3 salan de 20 jin 5 rojnameger bi telîf podcastan belav bikin. Me ji bo wan rojnamegerên ku podcastê wan di Podcast Kurdî de hatine belav kirin, perwerde û kargehên montaja podcastan çêkir. Di yekem salvegera weşana xwe de bi tevahî 190,000 kesî li me guhdar kir. Di sala duyem de hejmara guhdarê me bû 400,000. Di 10 mehên sala 2022 de hejmara guhdarê me gihîşt 650,000. Me di heyama salekê de bi diyalekta Kurdiya Kurmançkî 5 podcast belav kir. Me di sala 2021 de dest bi amadekirina e-bültenê kir û heta niha me 15 e-bülten belav kir. Em ji ser platformên wekî Twitter, Facebook, Instagram û YouTubeê podcastê xwe belav dikin û li gor daxwaz û hezkiriyên guhdarê xwe plansaziyê xwe dikin. Em spasiyê li we hemûyan dikin û minnettarê we ne. Hûn dikarin ser malpera me ya podcastkurdî.com û ji ser platformên Spotify, SoundCloud, Apple Podcast, Anchor, Breaker, Google Podcast, Overcast, Podcastcast, Radio Public li me guhdar bikin. Bila guhê we li ser me be, me guhdar bikin û bişopînin. Em hûn in, hûn jî em in. Dengê me, dengê we ye.